Rastî netayicê bekalorya wek me îro dîtîn ser înternetê li bajarê Dêrkê netîce gelkî baş bûn. Necah baş hebû bes elamet kêm bûn. Tilab gazinda dikin inu silem teshîh te'dayîl we hatiye kirin û bilexes inu nahiya kurmanca be. Bes weke me dîtî dîsa baş bûn netîce necah hebû. Ji aliyê sînaa ve Pişkî tehdarî ji tilaba kiribûn û alî riyadiyat ilmî ve. Ez wek mamoste, mamosteyê îngilîzî yanî gor ez dibînim ev ezmonê borîn me kurmanciya zelal ya resen dijne hat xuyakirin in yê yê jê hat yê serketî ew dararê dixwe. Ha ema ke silem û ke tehdal tilaba biye Ne bi rêya silem tehda tilabê ev rêya neql û ma neql ev tiştê henê hemî jî yanî gor me dîtîne han hat yanî ser me de hatin yanî digotin mesela gazin ji riyadiyat dikirin û ev ne elematê me ne ji Fransî kirin ev ne elematê me ne belkî hinka çiwa hesekê re derketine dîtine mesela taban yek me re boriya xortek sefa neheye ala esas 30 aniye çû hesekê muracaa kir 300 e seh sehî aniye yani. Ev te'da li wa biye yanî vî rengê henê bes wek ke silem û willa yê şatir hema hatiye darar gelkê xwarê yê kislan yanî hema çi xanibê anibê يعني نتائج إيصال خاصة فرعي علمي يعني جور وك ما مستكي مثلا في ده 15 سالة أم ددن نتائج أبدا نجوري جوري فا مستويات طلابي الجمة يعني بتشكي مفاجآت دهبون. Gelek yanî sedem hebûn ew yek ji wan a û wek mada riyadiyat wek mada ferensî esîle hinekî gelekî zehmet hatibûn. Ya di doyê xuya kir gelekî tecdîd ser tesîhê de hebû û ya siseyê girêdayî bi wed'ê tlaba yanî bi şekil am netacê wa yanî hinekî tlab bêhêvî bûn yanî tlab nêwelê bêhêvî bûn îtîmada wa gelekî ser mesela neqlê hebû ser fewda hebû û felen jî fewda çêbû hişt ku talibê jê hatî û ne jê hatî tevlî hev bê. Ev qa sebeb bûn ku netaij wek nerîna min belkî ev 15 sala ez didim ev sala ewiliye netaicê cem me li mentiqa Dêrikê vî şeklê hatine. Em weke mamosteyê Dêrikê em dibînin û bajarê Dêrikê elemetiya biçekî kêm bûn. Ke û zulm di silm tesîhî de hatiye kirin. û heta teşabuh ji belkî çêbûye ji qîbelê tlaba û neql jî biçekî zêde bû û ji pê de em nizan yani esbabê dî xêr va esbab em ti esbabê dî nizan ji ber va elemetê kêm ser bajarê Dêrikê de hatî. Rastî netecê îsal yê yê tlaba ne li gor kêfa me ne. Weke mamosteyê Dêrikê me hêvî dikir û ji halo çêtir bin. Lê belê mixabin gelek tesîra weda li tilabê me bûwe, gelek neqil çêbûwe, gelek tiştê nediristî di ezmûna de çêdibin. Ji ber wilo netecê tilaba jî înîkas dibin û piço piço kêm dibin. Em hêvî dikin ku tilabê me vegerine ser riya rast, vegerine xwendinê, vegerine riya herî dirist de ji ber ku fêde li pêş li wa jî bibe û li miletê me jî bibe û li waqeyê me jî bibe. Bi rastî jî îsal netecê bekelorya me ne gor dilê me bîn. Kêm ti şagirta bînî ê ku bêje netîcam dilê min bû û gor ne gor tewequatê şagirta jî bîn. Meselen talibek jê hatî ku ji xwe re gotibê ez ê Elametekî bilind bînim sedimî bi elameta xwe. Weke min jî ez jî taliba bekalorya ilmî bûm îsal. Me çû îmtîhanatên xwe qedimandin û em me xwendibî, me ji te ser xwe kiribî. Ema wexta netecê me hatin yanî Ez sedimîm hevalên min bi min re mana cimay ji netîcê û kêm bû. Yanî cew ewil ji cew ne cewê îmtîhana bûye min ku me tê de qedimandî. Yanî. Em çûn bi rastî roja ewil jî em man sedimî. Yanî me me nedîtibî ew ceyê welê em çûn bi rê de em çûn. Eno tevlihevî hebî di îmtîhana de teseyub hebî tiştê welê te edarî bike. Hemû tişt jî xwestin tilabê ku xwendî te edarî lê bî. Ema tilabinê nexwendî nexwendîn jî û yê xwendî bûn nefsê mistewa vir de û em Yani em çi bêjin jî nema ev elematê me vedigerin lê em ne bi dilê me bên elem.